Baş e 2004 serhildana Adarê yan fitne yan ehdas yanî her partiyek her rêxistinek navekî lê dike. Yanî di wê de tiştek mezin hat serê Kurdan. Pişt re Serokê Sûriya derket got Kurd beşik in ji civaka Sûriyê û heta dawî. Baş e dema tu beşek be ji vê civakê mafê te hene. Heya niha çi ji wan soza yanî gotina ku Kurd beşek in ji civaka Sûriyê bi xwe sozek e. Çi sozek hatiye cêbecêkirin? Tevgera siyasî gava ev pêş destpêşxerî pêşkêş kiriye. Hêviyek wê heye ku ev deselat wê bersivê bi erênî bide? Dîsa ez vedigerim ku miletê Kurd û tevgera siyasî Kurdî beşek in ji miletê Sûrî û ji tevgera siyasî Sûrî. Ji ber wê jî kî pirsa wî na, daxwazê wî beşek in ji daxwaziyê miletê Sûrî hemî. Tu dest bala xwe bidê wê mubadereyê, wê destpêşxeriyê heşt xal in. Li ser du beşa dabeş dibin. Yek jê daxwazê ê hemû miletê Sûrî ne, beşek jê daxwazê miletê Kurd li Sûriyeyê, taybetmendiyê wî hene. Em nabêjin ev ê wan e û ev ê me ne. Ew ê wan jî ê me ne û ê me jî ê wan e. Mixabin heta niha 50 salî me nikarîbû wana jî pê bidine fêmkirin ku ê me jî ê wan e. Hêdî hêdî hinek kes derdikevin ew jî maalesef zîf in. Hêviya me heye ku ev bibê Bibê wek gloka berfê. Anha Kurd ser kom bûn. Wê ev siyasetmedarê Kurd li Şamê bi xelkê demokrat re jî wek tê dinivîsîne. Hêdî hêdî wê kesê xêra vî welatî dixwazî di desthilatê de be ya dervî desthilatê. Wê dawe bikin ku karekî bikin. Ew kar jî kî taliya wê çi tê? Taliya wê di qena di baweriya wa partiyê tevgera siyasî Kurdî û hemû xebatker in û hemû xwedî tarîxa siyasî ne. Rê nîne ji xeyn kongirekî niştimanî li Sûriya çêbe. Ew kongir wek vê mêzê em ser kom bibin, kes seyîd û kes kurê cariyê nebe. Di wê de ew tiştê ku mamoste Fethullah gotin heme deyn li ser wê tawlê. Em ana çilo zextê bikin, fişarê bikin, çi raya dewlî re geş bikin, çi xortê xwe kontrol bikin ku nebine nekevine Fexkê ê desthilatê de, xefkê wê de û belkî destpêkê de hinek tişt ji wê bûn jî, hinek şîarat, hinek vir di wê de bes baş tevger lê vegeriye. Ew û ê xelkê ereb û aşûrî ew jî di vê meydanê de bin. Em tenê wek kurd nikarin li Şamê guherîna ku wek dilê me dixwazê em bikin. Divê ereb di pêşî de bin. Pir baş kak Fethullah wekû kak Elî dibêje yanî ev destpêşxerî tiştekî pîroz e, guloka berfê wê mezintir bibe dema ereb jî û neteweyên din jî lê bên hev. Lê ti dawa xwaza diyalogekê dike. Diyalog divê seqayek yan atmosfer yanî rewşek aram hebe li nav bajaran li welat heye ku diyalog bê kirin. Yanî tiştê li Sûriya tê dîtin debabe li cadeyan e, artêş derketî daketiye dijî milet, hêzên emnî Aha yanî bi awayekî har teamulê dikin û gelek siyasetmedar û kesên ku nûnerê rasteqîne yên durist yê milet in di zindanê de ne. Diyalog di rewşek wisa de dê çawa bibe? Qenaetê min her tişt anha li Sûriyê heye bes diyalog lê tune. Hemû tişt lê heye, şer heye, pevçûn heye. Îro Serokê Sûriyê lijneyek pêk anî ji bo diyalogê. Serokê Sûriyê nema hukum dike li Sûriyê yanî wela serokek hukum bike û istixbaratî muxaberatî bi kêfa xwe birin xelkê bikujin yanî ew serokkomar çilo karî bi hîfazê ser heybeta xwe bike heybeta ge ew qerarekê bide bêje xelkê neko lam asayîşê wî û zilamê wî dirin xelkê dikujin xelkê li gunda an heberî em têkevin stûdyo de xeber acil li Tilkel xisê heb şeş heb kuştin yanî ne maqûl xelkê tey sivîl xelkê ev welata xelkê Sûrî. Hewya wî Sûrî, xelkê Sûrî û hewelatiyê Sûrî rejîma Sûrî bikuje. Kê ev heq daye yanî? Cêş çêbû ji bona muwacehatê ji derve bike. Cêş çênebû ji bo muwacehana xelkê uzel bike û xelkê medenî bike û jin û pîrekê xelkê bike. Îro xwe davêjin hidûdê Urdunê, hidûdê Lubnanê hîfaza ser heyata xwe. Ji welatê xwe wela Hewelatiyek ji welatê xwe bireve û welatê xwe bi cê bihêle ji sulta re û ji rejîmek bi luxetel hedîd û nar diştexile bi hewelatiyê xwe re ne bi dijminê xwe re bi hewelatiyê xwe bi vê luxetê diştexile qet'en ew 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 hukum ew nîzam nema kare diyalogê bike ji ber fêr nebûyî diyalogê bike ev 44 salê wan diyalog nekirine 44 sal zilamek neştexile. Lal dibe, nema zane biaxive. Ev nema zane biaxive, bi diyalogê nake. Ew zane te bikuje, zane te Baş ev qemeh bike, zane destpêşxeriya te ku bikuje. tevgera siyasî ev ne firsetek Ev dawî ye tebrîet ji bo. zimê di qenaatê min de hereka kurdî sûrî rixme kembûna wê ana tebrîet zima sahe xwe dike. Milet hereka kurdî bi vê mubadera xwe rejîma sûrî dixe zawiyak teng de jêr dibêje ême em tebrîet zima zima xwe pêşberî to dikin. Heya aneka me heyfa ser xelkê xwe kir. Belam xelkê me û hela me piştgiriya wan jî nekiriye. Ev jî dibêje. Lê gera eg pêştgiriya wan bikin û miletê Kurd rabe, sidqa miletê Kurd eger rabe serê kanî rabe heya Şamê rabe. Û rejîm vê zane. Ji ber we heya aneka ji teherûşê miletê Kurd bi tecemuatê Kurdî nake. Feqet bi ê Kurdî nake. Û bi ê erebî tundrew jî wek dêri zor nake. Belam bi ê Kurd bi erebê medenî dike wek Banyas û Laziqî. Belam Tevî wan jî teherûşatê ji qîbelê şebîhê wan dibû, ji qîbelê zilamê wan ku wan xwedî kiribû ji bona rojek wilo. Di qenaetê me hereka kurdî tebrîa zima xwe kir, tebrîha saha xwe kir, rojekê roja nebêjin û wan vî welata xera kir, ev welat wan hîfaz li ser kir. Ne û wan xera kir, mubaderak se ew ê tarîx ji war binivîsîne. Û gelek tiştê wa kirine hereka kurdî, rixma herekak silmî bû, herekak demokratî bû di hundirê bîlad hîfa ser gelek munatefatê Sûrî kirin. Sûrî di hundirê herbekê de bay hereka kurdî îşê xwe disekinin heya ji cebha xwe yê xaricî derkete. Yanî miletê kurd gelek bi exlaq li gel vî welatî mayê. Belam ev welat wî lefiz dike, ev welat wî qebûl nake, ev welat van nema merivê xwe, şirîkê xwe, xelkê xwe yê laziqiyê nema qebûl dike. Yek taîfe ne û yek xelk in û Nema kare qebûl bike, rejîmek dixebite, rejîmek nema zan siyaseta xwe birisimîne, rejîmek quwê duwelî çavê wan li ser e, 13 hebê wan ketine ecenda re ji duweliyan, di hundirê welatê xwe de heyaneke wek munezematê hiqûqî dibêjin 850 heb hatine kuştin lê lê di qenaetê me de zêdî hezarekî hatine kuştin û bi deh hezaran di hepsê de ne rokê tên girtin rokê tên berdan hinek dikevin qebad û nema derdikevin heyaneke naxwe sefha xwe sipî bike eger bixwaze sefha xwe sipî bike ew muteqelînê siyasî ê kurd û ne kurd ê aneka di hundirê Hepsê Sûrî den gerek aneka deriyan vek bana û heps spî kiribana û berdana bigotana ev welat ê we ye û hîfazê ser bikin. Ême em sefak dîmoqratî dixwazin, em welatekî dîmoqratî û tecrîbê xelkê yanî texîratê asif di mentiqê de hene. Ême rast em ne wek Lîbya û Misir in, bileks ême qediya me muzdewec e, miletê Kurd jî hundirê Sûriye de ye. Yanî ev rejîm heyaneka çavê xwe ji gelek meşakilan digire. Çi meşakilê biçûk ê mezin. Lê aneka ew hatin ser mişkila mezin ê lewehê li mişkilê li Kurdî ye. Wê aneka wê nuh rejîm bi sistbûna xwe û qelsbûna xwe bihise. Piştî ku hevalî di hundir de neman li bajarî mezin wek Hums û Hema û Dîmeşq û Heleb, lê wê qenaetê min de wê binerik hevalî wî û dostî wî û ê jê nema hez dikin. Îcar di hundirê Qamişlî û peyda bin û hundirê Dirbêsiyê û hundirê Amûdê û hundirê Sirêkayê û hundirê Hesekê û peyda. Her çend gelekî reşbîn e kak Fethullah Huseyînî. Yanî desthilat Yanî deselat fêrî siyasetê bûye, 50 sal siyasetê dike, ji ber vê yekê ji heta niha hukmê wê berdewam e. Yanî wê nikaribe vê delîveyê ku Kurda pêşkêş kiriye bike ezmûnek, bike tecrûbeyek ji bo Sûriyê bi giştî. Îro em dibînin Serokê Sûriya daxwaza diyalogê dike û lijneyek jî pêk aniye. Yanî baweriya te ev lijne dê rojekê nêzîkî Kurdan bibe, dê diyalog digel Kurdan dest pê bike. Yan ev bi xwe ji weka Fethullah dibêje mesela derbaskirina wextê ye. Ez ne dijî nîqaşa kak Fethullah me. Bes ez rexnakê li nîqaşa wî dikim ku nîqaşa xwe li ser bingeha ku du teref tenê li Sûriyê hene. Kurd in û desthilat e û ew ne wilo ye. Wed'ê îro di Sûriya de bi rê ve diçe ev xwepêşandan Yanî gelek şebekak ji elaqata û ji ji hokara heye ewamila heye ku tesîrê lê dikî. Bala xwe bidî. Heta niha Amerîka û Ewropa serokkomar ji nav biryarê xwe ciya dike. Ne ne ku nizanin bîra wî nabin, nizanin heye. Ew tiştek e. Di do Kur ereb hene, opozisyona erebî, muareza erebî heye, ew wî bi xwe got wed'ê wî ço ye, çilo ye, êm ez bi xwe ne wek wî na gelekî reşbîn im, deîf e. Bes îro, îro siyaset hukm dike ji ber cemawer li şer'a ye. Ê her kesî ê ku rast bişixulê. Ew cemahîrê ku derdikeve şer'ê ne ê kesekî mueyen e, ê wî ye ê ku seh bişixulê, seh bişixulê bi çiriyê ku bihêlê destkeftina mezin bigirê bi qelenekî kêm. Mana ne tenê destkeftina bixwazî daxwaz bî. Divê agedar bî çilo tu miletê xwe neajoyî ber bi qelenê giran. Yanî bi derîba mezin. Vêca ez dixwazim bêjim ku gelek ewamil di Sûriya de hene û ji bo wilo nîzama Sûrî Ma'al esef desthilata Sûrî gelkî payebûn wek kak Fethullah got bi îstîla tê li teamulê vî wed'î re dike. Mana ew jî zanê çi kir destî wî de ne bes Tiştê em zanin wek Kurd. Ev ewamil îro ne ê berî înekê ne. Ê aniha jî sibe em rabin wê ne wek aniha bê. Ji ber wilo jî mecal li ber vê mê tune ye. Tune ye ji xeyn vegerê ser vê tawlê. Bi kêfa xwe ne bi kêfa xwe bê. Eger nehat? Nehat derî vedibê li ser enfaq ne gelekî xerab ew mesûliyet hemlê ne. Yani divê ez dixwazim nîqaş ji bo bigihê talî ew yani ne tenê Kurd û xeta ku me kirî şaşiya întîhar ew e ku em mewdû bajon Kurd in li Sûriye rast e Kurd hêza yekem e ku rêxistinê wê hene û cemawerê heye ê bibe qurban. Yani divê wedakî pêşiya xwe bibîne Baş e Kurd Kurd beşek ji Sûriye. Kurd Wê pêşeng bin bi destpêşxeriya xwe di mesela çareserkirina vê rewşê de. Lê em werin ser opozisyona erebî ku tevgera me siyasî gelek murahenê li ser dike. Tevger yan opozisyona erebî di hundirê Sûriyê de çawa nêzîkî pirsa Kurd dibe? Yanî win bi îcabiyet dibînin bi şêwazekî erênî ye yan opozîsyon her ew zehniyet e? Kak Mihemed Xêr, mane kesek muxtes di siyasetiyê siyasetmedariyê de nemaye, her kes bûye siyasetmedar. Şivanekî li gundjikî tê digihê îla heddin ma di siyasetê. Ev wed'ê Kurd di Sûriye de bi xebata 50 salî ye. Wextê di di hefteyî de Opozîsyona erebî û desthilata erebî yek helwêst bû. Bil'ekis belkî a opozîsyon xwe tundtir dibû. Û hêdî hêdî îlaqat hatin hatin heta giha Îlan Dîmeşq çêbû. Îlan Dîmeşqî çêbû jê wêdetir hêdî hêdî pêwendî çêbûn. Êdî anha barodoxek çêbûye, menaxek çêbûye.